Mihemed dema te xweş be vê sibê te berê xwe da bajarê Til Temirê tu niha li naverasta bajarê Til Temirê ye. Encamê yan jî zirarên ku van êrîşên dewleta Tirkiyê li pey xwe ştibûn çi ne? Aras dema te û dema hemû temaşvanan xweş be ji xwe êrîş wek te jî di nûçeyê xwe de derbas kir li Şêx Meqsûd hene ji xwe êrîşên li bendava Tişrînê bendava Berxwedanê li wê dera didomin ji xwe navçeya Til Temir û Zirganê deverînî ku ji 2016 ve Aras bê rawestandin dagirkeriya Tirkiyê ev her du navçe didin ber topên xwe ji xwe herî dawî jî do berî fitaran dagirkeriya Tirkiyê navçeya Zirganê derdora navçeyê bi çekên giran dane ber topan ji xwe dîmenê wê jî hatin girtin û ji raya giştî re jî hat belavkirin ku dagirkeriya Tirkiyê hurmetê him ne ji olê ne ji rojiya Remedanê ye ku dagirkeriya Tirkiyê berê topê xwe dide malên sêvîl navçeya Zirganê ye ku bajar navend bi xwe ku îro bêtirî 1500 2000 kes lê dimînin jiyan dikin. Ji xwe hejmara xelkên ku lê dimînin ji vê bêtir e. Ji xwe em dibêjin ji 2019 ve Aras ji dema ku dagirkeriya dagirkeriya Tirkiye û çeteyên xwe derbasî bajarê Serêkaniyê bû û bajarê Serêkaniyê dagir kir. Pê re îdî rewşa navçeya Zirganê jî û bajarê Til Temrê ji wê demê ve kete nava xeteriyê. Ji xwe ev ne cara yekê ye ku êrîş bi ser navenda navçeya Zirganê tê. Ji xwe gelek caran û gelek car jî komkujî pêk anîne. Herî dawî Aras ez behsa gundê Zêdiyê bikim ku dagirkeriya Tirkiyê malên sêvîlan kir armanca êrîşên xwe. Di encamê de jineke 60 salî jiyana xwe ji dest da û du kurê wê jî ku pê re bûn di malê de bûn birîndar bûn. Ji xwe li kêleka wê jî beriya wê bi heftiyekê jî li gundê Mihermel ku yek ji gundên navçeya Zirganê ye hema bêjin di navbera sînorê Bakurê Kurdistanê û navçeya Zirganê dikeve. Ew gund jî rastî êrîşan hat, êrîşên dijwar bûn, di encama wê de komkujiyek di derheqê malbatekê de pêk hat, sê kes jiyana xwe ji dest dan, şehîd bûn û hejmarek birîndar jî çêbûn. Lê em tenê behsa şeş salan dikin, demeke tê de ku gelek komkujî pêk anîne, bi dehan gund ji sînorê Bakurê Kurdistanê heta bigê navçeya Bajarê Til Temrê yê ku em lê ne hema rojavayî bajarê Til Temrê jî gundên ku pirraniya van gundên ku li ser xetê ne aras gund vala bûne ji ber ku dagirkeriya Tirkiyê bi awayekî hovane di encama van şeş salan de pirraniya van gundan wêran kirine malên malên sêvîlan helweşandine ji xwe me gelek caran jî him gund bi gund me bal kişand ser û em derbasî wan gundên ku dagirkeriya Tirkiyê bi demê re ku komkujî yan jî malên sêvîlan wêran kirine me wek raporên taybet jî ji raya giştî re ragihandine ku bi taybet gundên ku di navbera navçeya Zirgan û bajarê Til Temrê mîna gundê Rebîat, Til Liwerd gundên ku bi rastî mal li ser malê de nemaye. Yanî dema ku êrîş çêdibe yekser ev gundên ku em behsa wan dikin dikevin xeteriyê de ji ber ku yekser ev gund dibin armanca topên dagirkeriya Tirkiyê. Ji ber wê jî dema ku mirov dibêje navçeya Zirgan û Til Temrê yekser êrîş tên bîra me, yekser komkujiyên ku dagirkeriya Tirkiyê li van her du navçan pêk aniye. Heta niha jî berdewam e. Ji xwe me behsa rewşa do kir ku dagirkeriya Tirkiyê bi awayekî dijwar bi çekên giran navçeya Zirganê dabû ber topan. Heger em behsa ziyana bikin ji xwe ziyanên ku bi rastî pêk anîne di heyama şeş salan de ziyan pir mezin in. Bi taybet navçeya Zirganê Aras, avahiya hêzên ewlekariya hundirîn, şaredariya navçeyê bi xwe di gelek caran de hatiye bombebarankirin. Ji xwe şaredarî hemû dîwarên wê ketîne. Ava avahiya hêzên ewlekariya hundirîn jî ew jî ji êrîşan nefilitî, ew jî dîwar û şibakeyên wê hemû ketine. Ji xwe ev jî di diyarkirin ku dagirkeriya Tirkiyê diriya. Van êrîşên xwe yê kon bê rawestandin ji sînorê Bakurê Kurdistanê heta navçeya Zirganê heta tu bigê bajarê Til Temrê û paş de tu berê xwe bide Eyn Îsa û Kobanê heta tu bigê bendava Tişrînê. Ev êrîş êrîşên dijwar in, bê rawestandin in. Armanca wan ew e bê guman ku xelkên vê dera jî baş vê dizanin ku dagirkeriya Tirkiyê diriya van êrîşan dixwaze hemî gundên vê navçeyê vala bike. Çawa ku komkujiyan der heqê xelkên sivîl de pêk tîne, dixwaze derbasî van deveran bive û komkujiya jî der heqên xelkên sivîl yên vê herêmê de pêk bîne. Lê nûçeganê me Mihemed Badilî gelekî spas li ser parvekirina van agahiyên dawî ku te ji bajarê Til Temirê û rewşa herî dawî ji herêmê bi me re parve kir. Gelekî spas ji bo nakê te.